Di mijareke din de jî ji bo nirxandina xebatên îsal hatine temamkirin û eşkerekirina plana xebatê ya sala bê, Şaredariya Gel a bajarê Qamişlo civîna xwe ya salê li dar xist. Civîn bi beşdariya endam û rêveberên şaredariyê, nûnerên Rêveberiya Xweser, rêxistinên civaka sivîl li hola Parka Azadî ya li bajarê Qamişlo hat lidarxistin. Di civînê de rapora salane a şaredariyê bi zimanê kurdî û erebî hat xwendin. Di raporê de projeyên ku Şaredariya Gel a Qamişlo pê rabûye hatin pêşkêşkirin. Piştre sinevîzyonek jî li ser projeyan hat temaşekirin. Di dawiyê de pêşinyar û projeyên ji bo pêşerojê hatin nîqaşkirin. Îro ji xwe li derxistina civîna me yê salane ye. Piştî salekê ku ked û xebatên ku di nava bajar de dihat kirin ji kesên ku di şaredariyê de kar dikin îro em hatine dawiya salê ku em rapora xwe pêşkêş bikin ji gelê Qamişlo re. Xebat bi çi rengî hat kirin, zehmetiyê me çi bûn, di kî derê kêmasî hebûn, demê pêş di planê me çi ye ji xwe mîzanekî Em karin bêjin li gorî hacetê bajarê Qamişlo vê salê baş bû. Zêde terkîz hat kirin ser projeyên avê. Ji ber ku wekî em zanin vê havînê pirsgirêkekî mezin bajar tê derbas bû. Me hewl da ku em vê pirsgirêkê çareser bikin di demê pêş de dîsa em beramberî van zehmetiya neyên. Wekî din jî şaredariyê gavin pir baş em dikarin bêjin serkeftî avêtin di milê paqijkirina bajar de, di milê sîstema.